Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbil Rabbê alemê. Salat û selam Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed aleyhi salatu ve selam û li ser malbata wî hêja û heval û hogên û sehabiyên wî gudreyê Allah Teala da cîhad û xebat û berxwedan kirina. Û li ser çiqay golpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanê gel û xwişk birayên hêja Selamu aleykum û rehmetullahî we berekatuhu. Tev de bi xêr hatin ser çavan hatin. Ehlen we sehlen. Û van hevalê ku selam dana em ji wan re bê we aleykum selam we rehmetullahî we berekatuhu. Gelê temaşevana em ê hinekî wek sohbeteke kin em ê bikin. Wê demê bi dest pirsê we bikin. Di behsa ezabê qebrê de. Vega ezabê qebrê heq. Lewra di gelek hedîsên sehîh de Pêxember aleyhissalatu vesselam behsa ezabê qebrê dike. Divê Arabî min muhafaza bike ji ezabê qebrê. Divê wiha dua bikin ji ezabê qebrê. Got ya qebr baxçeyek ji baxçeyê cenetê ye yan jî kortek ji kortê agirê cehennemê ye. Tişta got bê sebebê ezabê qebrê. Yani çi tişt dibe sebebê ezabê qebrê? Zehf in. Ya ewila ewil ku însanek ji Allah Teala re şirîka çêke. Ji xwe bêguman şirk zulmeke mezin e. İnne şirke la zulmun azîmun. Muheqeq şirk zulmeke mezin e. Hazreti Luqman ji kurê xwe re şîret dikir. Goya buneyya la tuşrik billahi inne şirke la zulmun azîmun. Ey kurkê min û şirîka ji Allah re çêneka. Lewra inne şirke la zulmun azîmun. Şirk zulmeke mezin e. Naxwe şirk sebebê ewil ji ezabê qebrê de ye. Însanê ku li ser şirkê bimire û li ser munafiqtiyê, li ser kafirtiyê bimire ew ji xwe heta qiyametê di ezab de ye. Ezabê qebrê wê bikişêne. Musluman ne ku ezabê qebrê bibînî. Ezabê wan ne ku heta qiyametê wê berdewam bê. Ka êdî bê an. Allah Teala êdî çiqa jê re xwestî û qasî. Yanî di qebrê de ezabê muşrika û yê kafira û ezabê muslumanê gunekan ne weke hebe yanî. Û nemîme. Nemîme çi ya? Ew ê ku xeberdanê gotina digerênê. Gotinê wî tênê ji wî ya re ê wî tênê ji wî dî re. Yanî di navbera wan de gotina dibê û tênê. Fitneyiyê dike, fesadiyê dike. Wa berî hev didê. Ev bi xwe jî sebebek ji ezabê qebrê ye. Û însanê ku xwe ji peşkê mîzê nehemênê, xwe paqij neke, xwe ji peşkê mîzê dûr neke, ew jî. Rojekê Pêxemberê aleyhîsselatu weselam di ber hinek qebra re derbas dibe. Dibe ev her du qebrê ha têne ezabdan. Ha niha de ezab din. Û ne ji bo wilo tiştekî zêde mezin jî. Lê belê mezin e yanî. Yek ji wan nemîmet dikir. Yanî gotinê xelkê dibirin û tanîn. Ê wî dibire ji wî re, ê wî dî tanî jê dî re. Û yekî dinê jî xwe ji eza peşkê mîzê xwe muhafaza nedikir. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje. Û xapandin. İnsan hevalê xwe bixapêne, hîla hîla lê bike. Û ew însanê ku cilê xwe ji bitrî, cil ne ji bitriyê, ji fexrê li xwe dikin, wilo qurretiya xwe, fexra xwe li ser însana dikin, cilê xwe wilo dirêj dikin. Yanî zeman zemanekî cildirêjkirin elametê fexrê bû. Êdî niha nîşana fexrê bê çi ye? Kesê ku bi wî miqamî cila li xwe bike û cil ne wilo ku leqena fexra xwe, qurretiya xwe, forsa xwe li hineka bike, ew jî dibe sebebê ezabê qebrê. Însanê deyndar wisa karîbû deynê xwe bide, deynê xwe nede heta mir. Heta ku deynê wî new nedan ew jî ezab de. Aydî Lomanê gava yek mir hê nemiriye bila deynê xwe bide. Heger nedan jî zarwê wî warisê wî wê ji malê mîrasê ji mîrasa wî bila deynê wî derxin. Û ew ê ku li mêjê xwe yî ferz neke dimênê di xew de, li mêjê xwe li xwe dibe. Yanî zû narazê heta dimênê xew de. Tedbîrê xwe nastênê. Mesela saeta xwe eyar nake, zû narazê. Heta derengê şevê şiyar e. Li civatê ye, li ber televîzyonê ye, di telelîstika di înternetê de ye, li ber sîporê muzîkê ye. Li ber tiştê heram wextê xwe derbas dike heta êdî dibe dereng û êdî radizê. Însanê virek ê ku vira dikin ew jî sebebê ezabê qebrê. Zilamê zinakar û pîrekê zinakar ew jî di qebrê de ezabê wa heye. Ê ku faîzê dixwê didê disênê. Însanê bê uzr bê sebeb di heyva Remezanê de bifitirê. Kesê ku heywanekê li hundirûkî de heps bike û eziyet û şencê bidiyê de ezab yanî wî birçî bê. Mesela Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bê pîrekek keta agir da ji bo kitikê yani ji bo pisîkekê di hundirû de heps kiribû xwarin nedayê de û nehişt derkeve derve jî got ji xwe re nêçîrek bike got ev pîrek jî di ezab de ye. Aleyküm selam ve rahmetullahi. Û yek li ser miriya qîja bidê. Yani mirîkî wî mir qîj bidê. Bi dengê bilind bigirî. Ana got mirîkek tu li serê mehzûn bibê, xemgîn bibê û li hês tirş çavê te werin tu pê gunehkar nabê yani. Ev ji rehmet û şefqetê ye. Lê wextê ku qîja bidê û qîra bidê û cilê xwe biqetên û li parûşka li xwe dê pora xwe hilkên xweliyê axê bi serê xwe de bikên ev wan pê gunehkar dibin. Ji xwe ew însanê mirî wesiyet bike ji xweyiyê xwe re bêgava ku ez mirim li ser min bigirîn ji xwe yê hingî guneh ji her du kesa re ye. Belê. Pêxember aleyhi salatu weselam bi xwe rojekê qîza wî di bakiyê de kurê qîza wî li ber mirinê ye. Xeberê dişênê dibê bila bavê min were kurkê min dimire. Ewil Pêxember aleyhi weselam naçe dibê selamê milêka selama li keça min bikin bila sebr bike. Tişta ku Allah Teala daye emaneta wî dîsa bistênê. Cara diduwa keça wî dîsa illah divê bila werê. Vê neqlê Pêxember Aleyhisselatü Vesselam radibê. Tevlî civata ku pêre ye diçine mala qîza wî. Pêxember Aleyhisselam dirajê li zaroka xwe wê nevîkê xwe kurê keça xwe dide ber milê xwe û hêstir ji çavê Pêxember Aleyhisselatü Vesselam tê û zarok jî rih dide li ber sekerate ye. Sahabiyek bê ya Resulê Allah ma ev çi ye? Ma ma tu jî yani wilo jê re ecêb û xerîb tê. Yani got Pêxember Aleyhisselatü Vesselam wilo hêstir ji çavê wî hatin ji wan re ecêb hat. Êdî Pêxember Aleyhisselatü Vesselam got ya ji rehmet û şefqetê ye. Yani di vir de em pê gunehkar nabin. Yani dema got qîra bi bibê qîr qîrê wî û hawar hawarê wî em hingî pê gunehkar dibê. Evane sebebê ezabê qebrê ne. Û êdî hinek tişt hene em ji ezabê qebrê xilas dikin. İnşallah me wa jî bêjin bila derbas bê. Mesela insan tewhîda Allah Teala bike. Ji Allah pê ve ti îlahê dî qebûl neke. Diriya Allah Teala de ser îstîqameta İslamê rast bimeşe. Li mêja xwe heq û hiqûqê wê di wextê wê de bike yanî şertên mêja xwe bêne cih. Rojiya xwe, zekata xwe bidê. Û fiîlê xeyra qenciya bike. Diriya Allah Teala de şehîd bibe. Û diriya Allah Teala de nobetê bigire. Diriya Allah Teala de ha werê kuştin. Ne diriya layiqliqê û demokrasî û tağûta de werê kuştin ha. Ne diriya berjewendiyê xwe yî asabiyet û nîjadperestî, irqçilik û asabiyetê û miliyetçilikê de. Got diriya Allah Teala de werê kuştin. Ew şehîd e. Û mo dua bike be ya Rabî min muhafaza bike ji ezabê qebrê. Mo dua bike û wan tiştê got bine sebebê ezabê qebrê mo xwe ji wan jî dûr bike. İnşallah evana Selamun aleyküm. Wê bine sebebê ku Allah Teala me ji ezabê qebrê muhafaza bike. Êdî gelek kes hene yê ku İslam fam nekirine, Quran baş fêm nekirine, hedîsa înkar dikin, divê ezabê qebrê jî nîne. Fam nakin. Ew di Quranê de jî behs dike lê fêm nakin. Welew Quran qet jî behs neke. Hedîs Pêxember aleyhissalatu vesselam bi sedan hedîsê wî hene li ser hebûna ezabê qebrê. Belê. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Êdî moderatorê me kerem kin em karim mêvana bênin. Bila xêra we bê. Arê. Kerem kin. Salih. Salih. Salah. Dem jî berde. Kerem ke Muhammed. Wî bes İnsanekî ewarek. Ahmed. Ahmed Kerem. Kerem ka. Bêguman şirk zulmeke mezin e. Mêvanê me dî çima xeber nadî? Ne Ramazan xêr hatî. Rehmel dê bavê te be Xwedê ji te razî be. Tu çawa yî tu rehet e? Baş im can saxim baş im rehet. Kerem kan. Mahmud Mahmud Yusuf. Mahmud Yusuf Kerem. Mahmud Yusuf ew jî çû. Hmm. Dilbirîn were jor dilbirîn. Tamam hevalê me nû guhatî. Îro kes napeyve qey pirsê wan tune ye îro. Belê. Erê erê. Kerem kan. Êvar baş. Ser çavan wesane. Kerem kan. Mela Evdile te digot weşanekî xwe de te digot ku heger zilam şîrê jina xwe helal e. Na deka tiştê. Pûç baradayî ne. Baradayî li van ala. Ev hezar carin Amele selam me aleykum. li serê me şîrove kiriye. Aleyküm selam rahmetullah. Şöyle baş melayê me. Baş can sabe kerem ka. Xwedê bo silav kete bikim. Ka gelek mayê rojî. Nizanim. Ama kengî were ser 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 çava. Yara melayê me. Meha Ramazanê meha Allah, Allah Teala ya. Kengî were ser serê me ser çavê me. Em ê jê re hazir inşallah. Meha Ramazanê bereket. Allah Teala bê kutibe aleykum siyam. Rojî li ser we hatiye ferz kirin. Kema bê çawa kutibe ale lezîne min qablî li ser van ümmetê beriya we jî hatiye ferz kirin. Rojî ji bo çi ye? Leallekum tetteqûn. Qene hûn bi vê rojiyê teqwayî Allah Teala bikin. Bi vê rojiyê hûn xwe ji ezabê cehennemê hûn biparêzin. Belê. Hocam merhaba ji te re hocam. Merhaba ahlen ve sehlen ser çawa. Çawa baş inşallah. Baş can sabi Xwedê Kêfa te, halê te, rewşa te çawa ye? Baş elhamdülillah. Baş. Kerem ka. Hocam goyek nav ziyaretê e, mîz bike guneha yoksa ne guneha? Belê. Guneha. Yani hela dera got tirb lê hebe yani li ser tirba ji xwe qetî necaz e. Li mesela cana te dît di nav di nav ziyareta de weke ciyekî li mêjê çê dikin. Weke mescidekê ciyê li mêjê çê dike. Li wê dirê tualeta çê dikin, ciyê destmêjê çê dikin. An wî tişt nabe yani. Nama wilo nav qebra de kêr nayê yani. Belê. Murat Kerem ka. Merhaba Şeyh. Merhaba. Merhaba. Hûn çawan? Hûn çawan e baş in? Baş. Şeyh sualek heye. Saxiya te sav. Min got li Ewropa rîba heram e rîba. Tişta ku Allah Teala heram kir weke ribayê Em jê dibê faiz. Yani Faiz erê wextêkî xanîkî bikiri navê bi mesela. erebî riba ye. Ha. Faiz heram e. Yani tu ji yekî kafir jî tu bistênî. Yekî kafir jî Selamu aleyküm. Mesela araq, xemir bidê kafir jî heram e. Tu bifiroşê kafira jî. Faiz û qumarê tu bi kafira re jî bileyîzê. Heram e guneh e. Guneh yani yekî xanîkî bikire, xanîkî li Almanya bikire mesela. Xanî jî bê, pera ji bankê bîne. Pera ji bankê bistênê bi ribayî, bi zêdeyî caiz nîne, heram e. Heram e ne? Mela. Saet xweş. Saeta te xweş be. Belê. Mela dixwazim bê me te kafira mê quzê jî natene bila ne? Quzê keca te şinî mela. Bêla. Seyda merhaba Seyda. Merhaba serçavan wisa. Çawa tu baş î? Baş in cen sagan baş in rehet bin. Dê ji te razî be. Seyda min ê pirsek ji te bikira. Kerem. Seyda ev însanê îçkiyê difiroşin û vedixwin û ew çawa çêdibe? Vêga Araq Belê. Allah Teala di suretê Maîde ayeta notî de dibê îçkî yanî xemir, araq, şêk û serxweşiyê çêdikin. Û qum û qumar û fal û pût ve pîs in, genî û çetel in, ji îş û karê şeytan in. Sinetê şeytan e xwe jê dûr bikin. Êdî çiqa kesê ku tiliya wî di wê îşê îçikî qumarê de hebe, alîkariya wî pêr hebe hemû jî şirîkê wî gunî ne. Ê ku vexwe, ê ku hilgire, ê ku reklam bike, dewleta ku îzina wê dê ruxsetê dike, îmze dike hemû laneta Allah Teala li wa ye. Belê belê. Seyda ez ê pirsek dî ji te bikim. Belê fermo. Seyda ku mirov li ba yekî Yahûdî bişuxle mirov pera bistîne heram e yan ne heram e? Ya vêga însanekî kafir bê mo karê karê îşê wî bikin. Pêre tîcaretekê bike, pêre îşekî bike çê divê. Lê belê kafir jî bizanî. Kafir hene heqaretê li dînê İslamê dike. Ji pêr te heqaretê li dînê İslamê dike. Televizyonê wî, qezetê wî, radyoyê wî hene. Û duana da neyartî û dijminayî bi Îslamê re dike. Ev însanê wilo mol balê neşixulê. Lê kafirekî ku alaqa xwe şerê Îslamê nayêne, ol mala xwe kafir e, zerara wî nade Îslamê, kanê li ba bişixulê. Ma ana dev ji Îslamê û kafirtiyê niha dêne derekê. Ana însanekî ku bi a partiyê ve girêdayî bê. Mega ev partî hemû jî taxût in, kafir in. Layîq û demokrat in. Lê dîsa jî însan te dît her însanekî xwe partiyekê ji va partiya ve digire. Gere musliman xwe va partiya ve neke. Ana tu bi a partiyê ve bê û B partî reqîbê te ye. Ew B partî di eleyê A partiya te de gotin motina bêje. Te bavêjê partiya te û henek û tinazê xwe partiya te tê li cem wî însanî di luqunta wî de di şirketa wî de tê şixulê. Na. A. Mezina ji bo partiya xwe em diğeyîdin. Yekî ku de bavêjê partiya me em li banê naşixulin. Ê çima yekî got dev tabê İslama te û heqaretê û ziman dirêjayiyê Li îslama te bikê çima tu li balê bişixulî? Divê ku xîreteke îslamî, xîreteke dînî mihûre hebe. Ser partiya xwe dixeydê, ser serokê xwe yî taxût dixeydê, lê li ser Allah Teala naxeydê. Yê ka êdî tê çi bêjî? Belê mele belê. Mesela dev ji şirket û milketa berda. An van weşanê zindî dibînin. Belê. Yani di van weşanê zindî de hineke ku ji xwe re dibe misliman in. Ji xwe re dibe misliman in. Tu dimêzênê însanê kafir têne weşana wî. Heqaretê li Îslamê dikin. Lê ji bo ku fikra wî yê siyasî mîkrofonê xwe bigirin. Yani fikra wî yê siyasî yek in, di fikra xwe ya siyasî de digihîne hev. Çiqa heqaretê jî li dînê wî dike, pê re weşanê dike. Ya min got mîkrofona xwe bigire. Tamam. Ya dibe ez Müslüman, jalîkî be dibe ez Müslüman im û girêdayê partiyekê bê. Ji xwe çênabê. Ha, welo tu ji xwe re wilo dibêjî. Ew însanê ku ji partiya te ye, hevaltiya te wî xweş e. Tê weşana te. Û heqaretê li îslama te dike, li pêxemberê te dike, li kîtaba te, li muqedesatê te dike. Tu pê merhebaya te heye, tu hevaltiya xwe jê qut nakî. Çima? Ji bo ku di partiyê xwe de di wê taxûtîdê de hûn yek in. Lê çima yekî got ne ji partiya te bê tu wî nayênî weşana xwe û tu pê re heval nakî û tu pê re hûn civatê nakin? Naxwe ji vê dijî hate fêmê ku milliyeta xwe, partiya xwe ya taxût ser wê îslama xwe re digire. Yani dibê ez Müslüman im ha. Mesela di, di nasnama ji xwe re çêdike, di kimlika. Em dibê ez Müslüman im, em dibê ez ji A partiyê me. Xwe Müslüman jî dihesibênî. Gava jê pirsim ma tu Müslüman î? Vê erê û dibe ji a partiyê me. Deka ana wê tesbît bibe ku Misliman e ne Misliman e. Gava tu dev tavêjî Îslama wî, tu heqaretê li Îslama wî dike dengê xwe nake naxeydê. Lê gava heme serê derziyê jî tu behsa partiya wî bike dixeydê ser partiya xwe dixeydê propaganda partiya xwe dike û ser îslama xwe naxeydê û propaganda îslamê nake. Êna virrat ke dawa xwe de ney ney rast e virrat ke heke muslimana. Ew çiqas ji xwe re ez muslimanim jî ne musliman e. Ji xwe gava girêdayê bi wê partiya layîq û demokrat bê ew çiqas ji xwe re ez muslimanim jî ne musliman e çênabe. Musliman dibe ku va taxûta nekine serok û mezinê xwe ji va taxûta dûr bin. Mesafekê têxin navbera xwe wa de xwe ji wa bêrî bikin. Eleqe û têkiliyê xwe ji wa qut bikin. Alîgirî û piştgiriya wan nekin. Belê ev çi. Seydan bi xêr hatin. Seydan delal û Xwedê ji we razî be xêra Xwedê li we be. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve Amîn ecmaîn. Aleyküm selam. Ez ji bê du tişta hatim min jorê yek ji do de Weşan doh jî kê weşan bi vî şeklî bû îro jî ev gelo li ba we jî were yoksa êrîş heye ev weşan xistine vî halî yanî ew qurpkê te têne Nas nizan çima seyda. Qurpkê te têne hilandin nexweşî heye. Yoksa weşan werkirine. Wala nizam seyda. Heh. Hate fêmkirin diyar e ev îro diro weşana te bi vî şeklî xistine vî halî meseleke teknîkî çêkirine. Tiştekî ecayîb çêkirine. Tişkî ecayîb çêkirine li ser te. Daîma wextê diaxife û dixeber dide qurpik tê yanî Ev weke diloj ev dilojin ev hinekî ulpik têne min weka nizan yani wê çaxê ne ji weşanê baş e. Û yek a diduwa niha însan dibe ku bîr û baweriyê wî ji hev cuda bin. Nerînê wan, siyasiyê wan, mezheb û meşrebê wan, netewê wan ji hev cuda bin, lê Xwedayê Teala evrensal, şmûl yanî am exlaqek daye însanî. Dema sê tişt hene muqedes in yanî van tişta yanî gava bêexlaqî bi însanê re çêbû ji heywana xerabtir melaneta dike. Yanî însanekî gava rûmetê bide dayika xwe, ew dayika ku jê xuliqiye û hatiye dinyayê. Xwişka wî, meta wî, xaltîka wî, kesê di malbata wî de gava ku rûmetê bide wan, ti carî bêrêziya li hemberê ê xelkê nake. Ev miletê me kîjan rojê kengî kete vê tiştê hane, vê rewşa ha? Bere temam dijminaya olê bikin ya ew ê bikin ema vê bêexlaqiya ku tên û bi devê xwe îqrar dikin û bi gotinê xwe van gotina dibêjin ev bêexlaqiyeke li ser rûyê erdê gelekî mezin e yanî. Em çi ji we re bêjin? Em we û exlaqê we û cehaletiya we û bêrûmetiya we bi hev re bihêlin. Bi her hal me dixwest ku tam ez tê gihîştim min digot qey weşan li ser weşana te êrîş heye lê dêmekî tu nexweş e îro tu nexweş e dêmekî hinekî Xweda derbas bûyî be Xwedê selametî bike. Xweda razî be seyda. Kerem ka ev Vural. Vural. Vural Kerem ka Vural. Allah. Aha. Esselamu aleyküm ey bala tev de bixêr mala. Aleyküm selam. Çavayt başî. Baş yani selam baş min hadi. Rehma Xwedê li dê bavê te be ya melayê min î delal. Seydayê min î ezîz. Metebbe. Kerem ka. Keremdar bê, rehma Xwedê li dê bavê te bê. Ev çima sûrekî di dînê me îslamê de hûn qarşê gotina misilman bê, îsanekî gotina misilman bê, sûrekî hûn wa îsana dişlemiş dikin ji bo çi? Naam elhemdulillah şikir me hemû misilman in, ewlo me hatina Xwedê Teala me hemû aniye dinyayê. Hûn çima va îsana sûrekî me zê em vayê 22 salê me diçim aliyê Ewropa diçim û têm heta nakê bi te heqareta wan nedîtiye. Te dît me tu ji çav yeqîn dike tu ji kîtabê yeqîn dikê. Îro van diçin û tên, heqîqeta wê nake ya ku Quranî Kerîmî dimeşên heqîqeta ku em Quranî Kerîmî heqîqeta ku em bimeşênin em nameşênin em ev îsanê ku dibê kafir û gawir ew îsan şertê Quranî û Kerîmî hemikî dimeşênin ji bo çi? Ez bûme şahid van ege ez dibînim va ji bo çi? Ha müsaade bikan. Kerem ka. Yani çawa evê evanê kafir min çilo wa Derxistiye û hûn te zimanê te dibe dişlama. Min çilo dişlamiş kirin yanî min çawa min berî wa da. Kêlîka dîn hake mesela hevalek ka te digo wekî ba kafir mesela devin ha zimanê go hûn dibêjin xeyrî mislûm e mesela em bê xeyrî mislûm. Kafire navî kafira. Ê herê mezê. Ez dibêjim Allah Teala dibêje. Na bî navî li zora te çi. Na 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 melayê go ez dibêjim. Mezê zora min naçe zora min naçe. Mezê na te. Na Müslümanî. Kura Müslüman elhamdülillah şükür. Elhamdülillah şükür. Tamam. Ê Allah Teala gotiye, ew Allahê gote bawerî pê aniye, ew Allah Teala ji wan re dibe kafir. Ma ma min ew nav li ê ne mezê seydayê me mezê dîşlama ne ba seydayê me. Bisekina. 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 Me wilo li hevdû ku darî kin. Ya çima zora ev ev nav zora wet çi? Naxwe ji pîrekan re nebe pîrek, bê bê ê ne zilam. Zilam hene û ne zilam hene. Ê tamam ew ê ne zilam navê wa çi ye? Zilam hene û pîrek îdî navê wa yê got ne zilam bi navê wa çi ye? Navê wa pîrek e. Ê pîr pîrek hene û zilam hene. Ê naxwe navê zilama nebêje bê pîrek hene û ew ê ne pîrek. Xeyrê xeyrê pîrek. Ê tamam navê xeyrê pîreka çi ye? Navek li wan heye di dinya alim de dibê zilam. Bi kurmancî dibê zilam. Bi tirkî dibê erkek. Bi erebî dibê rîcal. Ya Müslüman hene û ê ne Müslüman hene. Ê tamam ê ne Müslüman navê wa çi ye? Navê wa kafir e. Çima bi nav zora te çi? Yani ji bo ku dilê wî kafirî nemênê, tu wî navê ku Allah Teala daniye tu wî navê li zora te çi? Tu dibê ji bo ku dilê wî nemênê. Navê wa kafir e ev yek. Musade bikin. Niha xeber neda. Em ê wilo doro doro. Tê gotineke xwe bêj em nehatin min qersiyê mucadelê neke. Tê pirsekê kê û tê Hesênê ez ê cewaba te bidim. Wilo ne we fikrê xwe nebêje. Konferansa nede. Heke tê konferansa dê tu weşanekê ji xwe re veke û bê çi di nava te de bêje. Lê tu hatî bê tê tê pirsa xwe kê. Tê pirsekê bikê û tê Hesênê heta cewaba te bidim. Aha. Îca bike ez ê canazê pirsa ji te kim. Navê Allah Teala dibêje huwe lezî xeleqekum. Ew Allahê ku hûn çêkirine. Femînkum kafîrun we mînkum mu'mînun. Hinek ji we kafir in, hinek ji we mu'min in. Allah Teala dê we çêkiriye. Hinek ji we xwe kirine mu'min, îman û bawerî bi min tênin. Hinek jî bûne kafir. Yanî înkara min dikin. Kafir manayê ku înkar dike. Dînê min İslam min qebûl nake. Me wa çilo dişlemiş kirî. Em dibêjin ha bî kafir. Me negotiye erê zulmê lê bike. Me negotiye tehdê lê bike. Me negotiye hîla lê bike. Me negotiye wî bixapêne. Me negotiye alîkarî xizmetekê jê re neke cîranê tê kafir bê bi te hewce bû alîkariya wî bike. Ji cîranê xwe re qenc û baş be. Me negotiye zulmê lê tehdê lê bike. Ev yek. Ya dua. Me Müslümana me kengî me cîranê xwe yî kafir me eziyet û îşkence li wa kir. Tamam te herê Almanya, Fransa tamam ew ê wê dirê jî ew miletê wê dirê ew jî tamam tiştekî ji te nakê. Niha yekî kafir jî werê dikana min ez jî wî naxapênim. Seyda. Zirarê wî nakim. Ez jî herime dikana wî wî ji min re merheba merheba. Ka hêdî ya wazê diştexilm tu çima edeb û terbiyê bi we re nîne? Ez diştexilm kengî gotinan bi xilas min got kerem kin pirsê xwe bikinî neyê ji nû bê seyda pirsa xwe bike. Neyê ez ê diştexilm û tu xwe dikê nav da. Heta yek gotina xwe xilas neke min xwe nakê nav da. Edeb û terbiyê bielime. Aha. Lê belê tu dibê min tilne qenciya wan kafiran nedîtiya. Ya ma Ma tu behsa wî miletê wê dirê. Ê mana ew dewleta Almanya, Fransa, Îngiltere, Amerîka, Îsraîl ev qas şerê di dinyayê de ne ew dikin. Ne bi siyaseta wa û polîtîkayê wa û fiilê wa û pîlanê wan, ne şeytaniya wa û fitne û fesadiya wa ye di dinyayê de. Çi herba ku tê kirin ev qa herb ne ya Kafira ye. Ne Almanya ba sîlahê welatê me xira kir. Ê? Ka bêje. Debiş Müslümana berda. Welatê Müslümana. Ne Amerika û Avrupayê û Rus, Rusya û Ukrayna berî hevdû dan. Ev 4-5 salin. Ev ev şerê ku niha ev herba ku di Ukrayna de. Mesela niha dünya behs nake, xeberler behs nakin. Lê şerekî mezin hane di Ukrayna û Rusya de 4-5 salin. Bi milyona jev kuştin. Bi milyona milletê Ukraynî bazdan çûne Avrupayê. Kê ev fitne û fesadî kir? Ne Amerîka û Avrupayê kir. Ew kafirê got pesnê wa dê te bia Ma ne wê Avrupayê Ew fitne kirina ber Rûs ji Ukrayna re got heydê ez ê sîlaha di me te li Rûsya bixe ji bo ku Rûsya qeweta wê re reqabeta wê bi Amerîka re çênebe. Rûs Amerîka 60 70 sal berê li Korayê li Hîroşîma Nakazakî kîmyasal atom navê te wê dirê hê jî însanê wê dê seqet çêdibin. Li li Vîetnamê bi hezaran însan nekuştin. Bi milyona însan nehatine kuştin û hê jî Sûrî kê xira kir? Ne ew kafirê ku hûn heyranê wan in. Libya kê xira kir? Iraq kê xira kir? Afganistan kê xira kir? Kurdistan kê fitne û fesadî jê nahêlê xilas bibe? Sed sala ku wa kafirê ku hûn heyranê wan in Îswîçra, Lozanê. Skype Skype û Fransî û Îngiltirî wê dirê ev fitne û fesadî kirine nav kurmanca de. Çima min fêm nakin? Seyîdê Kafira dinyo. Xelas bû. Seyîdî bêje. Seyîdê merhaba ji te re. Haydi bû xelas bû. Bêje. Müsaade bike. Malayê malayê de minî delal. Seydayê minî eziz ez ne heyranê kesî im ez heyranê Xwedê Teala me. Ê ez heyranê ê ku Xwediyê me ê ku sahîbê me ye. Ez heyranê Xwedê me û peyra ehlê Xwedê me. Ez ne ku vî îsan û vî îsan û vî îsanê dişlemiş kim ez ê din bê kafir. Çima wî navê ku Allah Teala gotî? Ê deqek Çima wî wî navê ku Allah Teala gotî tu ji wî navî acizî tu dibê ez ji wan re nabê kafir. Na na meclis nabê acizim xwe de şanazî ez na meclis mala ez nabê dis şexaleyakî çapilmiş kî ez nabê ez ez heyran im. Kes heyranê di dişîn ez heyranê xwe Xwedê me. Ez heyranê dînê xwe me. Ez heyranê bavê xwe diya xwe me. Ez ehlê ehlê Xwedê me. Ez heyranê ehlê Xwedê me. Tek tek Xwedê Teala aqil hemika daye me hemika newlo aqil daye me hemika. Newlo. Îro Xwedê Teala aqil daye me hemikî. Belkî aqilê te ji hemikî jê zêdetir bê. Belkî em ji te kêmtir bê. Belkî vî camêrekî dî ji te ustuntir bê, fîlezof bê. Ama îro îsana îsanê qarşê xwe yek dişlamiş neke ez vê dibêjim seydayê me îro mesele dibêje wî hevalê dibê na mezê dibê ku herê ne dibê ku herê ba ê kafir bişoxlê guneha na mezê îro banka madem ki ku deşe ale bêje Kahedî ya ana bisekina. Tabii kafirê ku neyartî mere bikî çima têl balê bişoxlî? Min got ku kafirê ku neyartî bi te re nekî, heqaret li îslama te nekî, her îşekî wî bike tabii îşekî ku helal. Mesela ne îşê di îçkî û qumarê de. Mezê Ya însanê ku neyartiyê dijminayê dînê te re bikî. Ana tu xwe partiyeke siyasî ve digirî yan nagirî? Ez xwe nagirim. Partiya partiya Xwedê Teala ye. Ez demokratîk heqî min heye. Demokratîk heqî min heye ku heqê min hat. Ez ê çim vijda gora vijdanê xwe ku min partiya xwe ku min oya xwe kulamiş ki vijdanê xwe ez rehet bim. Dinyaya min e. Na ana tu raya xwe dê partiyeke nadê partiyê. Ya we didim ez tarafsız ama devera ku vijdanî min bi gora vijdanê xwe bê ku deda vicdan ez abî neşêne. Deka misade bika. Ah kerem ke. Meselekê bêje. Kerem ke kerem ke. Ana wextê ku yek bi a part wextê ku yek bi partiyekê ve girêdayî bê. Yani hiç partiyekê dike. Erê. Însanekî ku deb babêjê partiya wî wê li balê şixulê naşixulê. Îro hemû davêjin. Seydayê min îro hemû davêjin. Mece na îro partiya min ya işçi ez nizamekî işçi me. Ya wana til fabrîqekê. Erê. Ya ana axlebê însana. Yê got ne di fikira wî de bê, ji pêr wî ve de babêjê partiya wî li ba li ba wî însanî naşixulê. Naçe şirketa wî de, di yazîxana wî de, di loqonta wî de naşixulê. Ji bo çi? Ji bo ku dev tabêjê partiya wî. Ê wekî got dev tabêjê partiya wî însanî ser partiya xwe dixeyîdê, ê min got ey misliman gava yekî dev avête dînê te jî li balê nesekine. Ê ne mece îro. Yek mesela şirketa got li balê dişixulê. Mesela tu li devereke şixulî. Li wê dê henekê xwe bavê te û ehlê te bikin. Henekê xwe dê bavê te û birayê te dayîn bikin. Tel cem wa şixulî naşixulî? Naşixulim devera ku çik biz naşixulim. Ew ayrî biz. Gava wî kaf yekî kafir li cem te henek û tinazê xwe bi dînê te kir heram e got li bavî biş. Ê ne heta nake seydayê min mecê. Ya Xwedê wekîla bar bêje ku didge heta nake min nedîte ku heqare li dînê min kiriye. Ti îşê wa bi dînê min re nîne. Dizanî îro got bê dîn, îro got bê îslam. Min got bikin ya min negotî hemû dikin. Ya min va ya tu fêm nakî. Ya çima tu fêm min got heger kafirekî henekê xwe bi dînê te kir te dît ji pêr te ve henek xwe bi dînê te dike li ba wî neşixula. E naşixul min negotî hemû kafir. Rast e. Ew rast e ez wê naşixul min rast e. Min fêm nakî tu te guhê xwe nedaye min. Ya te guhê xwe nedaye min baş. Xwedê Teala me tev de hidayet bike. Tamam deka bes e ya min û te bes e. Ha Xwedê Teala me ji riya qenc dernexe û hedê bê di xweşiyê de û emanetê Xwedê be. Ştegalî gelek heye lê boş ver bela xwe veke moş. Hedê Xwedê rehetê bide emanetê Xwedê. Seydayê min. Kerem ka. Selam aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Kerem ka. Ya Seyda em nefsoriye geşta pirs kire ya. Kerem ka. Ev vega taziye eviyan de mirov yemek dide helal e ha haram e. Vega li gorî İslam dema ku. Cenazeyekî miriyekî çêbû, heq e ku em xwarinê bibine ji wî û mêvanî wî re. Ne ku em bikevine stû wî de ji me re xwarinê çêke. Ala însanê gundî ê gundê wan nêzîk ku mala wan nêzîk bi erebê xwe hatina ji xwe heq e ku di zemanê firavînê û şîvê de newin. Hatin jî bila nexwin erebeka xwe siwan ji xwe tên deh deqa 20 deqa disekinin. Aynî Deh say. deqê xwe bisekinin û here. Ma tu sibê heta îvarî wê de namênî got bê wela zêmên me bê firavîn bê şîv ez birçî bim. Ji xwe tu tê nîv saet. Tu ji malê ji xwe dereng saet dor niha daha taşiya xwe dixwin birçî nabin heta îvarî. Çê yanî îdî hûn wê dirê hûn ê firavînê bixwin. Ev ê nêzîk heqa ku nesekin herin. Mêvan newa ji dûr ve hatina ê heqa ew ê heftîkê mênin xwediyê taziyê ne. Wê li wan re bimînin. Ha ji bo vana xwarinek bila were çêkirin. Xwêna wê di nav hev de heqê mesrefa wê xwarinê û wê bidin. Peki xwe Lê yê weke xwe weke dawetê, weke mevlûd û her sê dana xwarinê çêkin. Ev êdî mal mîrat. Malikê li mala xwe yê cenazê xirab bikin ya. Rebena bi derdê xwe ve meşgûl in. Ji alîkî vê jî bikevine ber mêvana de xwarinê çêkin. Ev ya ne tiştekî qenc û baş e. Erê, ev çû. Ne ziyafete ya. Selamu aleyküm. Rasta, ew rasta mala ez te teblîg dikim ji wê qoniyê de, di wê qoniyê de, di wê qoniyê de gelekî ji wir û ba Xwedê Teala ji heqlî. Ew gelekî rast e. Guneha û gotbêjî heta heta jî guneha bi Xwedê. Lê ma gelek aslında got normalde got va seba tiştê wirê xweşik biştexilê yekî gelek gelek însan fêm bikin îro mesele di gundekî de tazîk çêbê gerek ew gund kompîle mesrefa vê taziyê di nav ara xwe de herekê du milyon bê sê milyon bê çar milyon bê pênc milyon bê bidine hevdû ti kes pey nayêşê. Peki Seyda xwe yê taziyê gelek pere bide hen te dî yemek hazir tê ji derve tê. Ew jê bidê ma.